Baş, em dîsa bi we re ne di branşê fîzîk de beşa duyem, wana duyem bi navê lînçeya rohnan. Lînçeya rohnan ji bo ku em têgeha lînçeya rohnan nas bikin, em ê çawa bikin? Weke pênase dibê çi? Dibê xwegiriya rohnan li hemberî herikîn û dewsîna golser wa pêk tê. Ev tê wateya ku rohn naxwaze ê rohnê lînçebûna wê zêde naxwaze tevgerê bike yan jî naxwaze biherike. Gilvir cem me av hebe û hingiv hebe ge ez bixwazim va her dua birjînim ez ê binerim av hesantir bi awayekî hesantir tê rijandin lê hingiv xwegiriya wê heye zû bi zû narije û zû bi zû ji vê sindoqa han narije. Ji ber ku lînceya hingiv ji a avê pirtir e. Sedema lîncebûnê çi ye? Sedema wê na dibê ji ber hêza hevgirtinê di navbera molekolan ê lîncebûna wê zêde pir mezin e wek ana li vir cem e hingiv û av. Molekolên hingiv bi awayekî xurtir pev tên girêdan lê av Lînçebûna wê kêm e ji ber molekolê wê yên hêza girêdanê yan jî hêza hevgirtinê di navbera molekolên avê de kêm in. Li vê derê ev molekol e, her du molekolê han hevdu dikişînin bi aliyê xwe de, bi aliyê hev de fe ev li cem me hêza hevgirtinê. Fe sedema lînçebûnê em karin bêjin ji ber ku hêza hevgirtinê di navbera molekolan pir mezin e fe wê lînçebûna wê na zêde be dema ku hêza hevgirtinê di navbera molekolên rohnekî kêm be fe wê lînçebûna wê na kêm be. Em ê bênana pîvana lînçebûn. Li vê derê li cem me Ev topên han hene, her topek jî gogek nîveşkêla wêna ar tê de yî. Ev gogê han ar in. Li vir cem têgehek nehwê mir derbas bibe, ez jêr dibêjim êta. Êta ew jî lînçebûn e, ew jî xwecihek e. Ev xwecih han, lînçebûna xweciha lînçebûnê girêdayî ye bi her rohnekî. Fe ji avê re nirxeke, ji hingiv re nirxekî din e, ji zeytê re nirxekî din e lê ev xweciha lîncebûnê ji her heyberekî û nirxekî diyar jê re heye. Aniha ez ê werim pîvana lîncebûnê, ez ê bixwazim lîncebûna ruhin çawa ez ê bipîvim. Em bên ser vî topê han. Gimigok bi awayekî serbest yan jî bi ketineke serbest me avêt nav vî ruhnê han. Dema gozba ez gogê vê goga han bi awayekî serbest, em awayekî serbest ya ketineke serbest ev tê wateya gogog di bin bandoriya hêza bin bandoriya Hêza giraniya xwe di tenê dikeve, ti hêz bandorê li ser nakin, ez vê gogê nadehfînim lê ez dihêlim di bin bandoriya hêza xwe di tenê bikevim. Li vê derê ev gog dema ku têkeve nav avê de û em dizanin ketina serbest de her çirkeyek nirxê 10 tê ser lezê. Ana li vir leza wê sifir e, me avêt piştî çirkeyekê dibe 10 leza wê, piştî çir Temam. Em ê ana çawa pîvana lînçebûnê bibînin. Li vir li cem me çar topên cam hene. Her topik ji wan rohnek tê de ye û her topik ji wan gogek ku nîveşkêla wêna A û senga wêna M senga gogê M nîveşkêla wê jî ji xwe R Li vê derê xweciha lînçebûnê tê guhertin ji ber lînçebûn girêdayî bi ruhnê godhundirê topa camî li vir. Êta, em jêr dibêjin êta, li vir 20 e, li vir 30 e, li vir 40 e, li vir 50 e. Em ê niha topekê camî bînin ji bo ku em pîvana lînçebûnê bibînin. Topeke ji cam li cem me heye. Ev ruh hundirê wê de yî. Got me ev goga han ketinik serbest ket nav vê avê de û em zanin ketina serbest. Ev goga hang ketinek serbest bikeve em dê dibin bandoriya giraniya xwe de dikeve. Leza destpêkê jêr sifir dema ku bikeve her çirkeyek nirxê 10 tê ser leza wê. Ji ber lezîna kişana erdê çi qasa yê 10 mitir belavî sêkanda. Gev goga han ji rawestînê me avêt di bin bandoriya giraniya xwe diket di çirkeya ewil de wê lezayê bibe 10 a di duwa wê bibe 20 a siya wê bibe 30. Ev goga han dema ku ket têkeve nav vî ruhnê han de wê destpêkê leza wê na zêde bibe. Wê leza wê zêde bibe heta ku hêzên bandorê li ser vê gogê dike encamê na bibe sifir. Ji ber ku ev goga han bikeve nav vê avê de hêza Arşîmed heye û hêza xwegiriya ruhn heye wê vê goga han bandorê li ser bikin wê encamê hêzên bandorê li ser vê gogê dibe wê bibe sifir fey ev goga han lezeke rast û birêkûpêk tevger bike. Aniha ew leza han ez ê diyar bikim. Em jêr dibêjin leza sînorkirî. Lê destpêkê dema ku gog hat ket nav avê de çend hêz bandorê li ser dikin li cem me. Hêza giraniyê heye wê dadixe nav avê, ev hêza giraniyê ye û hêza Arxemîdis jî heye dixwaze vê gogê hilde ser avê, em jêr dibe hêza seraviya Arxemîdis û hêzeke din li cem me çêdibe xwegiriya ruhn, em jêr dibêjin F. Li vê derê li cem me encamê hêzan li cem me derket sifir. Feheqî encamê va her sî hêzan li cem me sifir be. Em ê li gorî zagona Newton a yekem werin va hêza derbasî zagonê kin. Wê bibe eger encamê hêza yeksanî sifir be, wê were hêza giraniyê zêdek hêza Arxemîdis zêdekî hêza xwegiriyê heqî sifir be. Lê li vir hêza giraniyê W em jêr dibêjin M hevdanî G a bi xwe seng hevdanî lezîna kişana erdê. Lê ez karim M deynim hicm hevdanî senga qepareyî. Ez karim deynim ro hevdanî V hevdanî G. Temam li vir me got giranî li cem me êm hevdanî cî ye, êm jî seng e, cî lezîna kişana erdê ye. Ji devêla êm me hat dewsa wê danî ro hevdanî vê. Ro li vir senga qepareyî ji gogê re ye û vê ji xwe hicmê gogê. Li vir hêza Arxemîdis bê yeksan hêza Arxemîdis em dibê ew jî royê hevdanî vê hevdanî cî. Lê ev ro çi yê senga qepareyî ji rohn re ye vê hicmê gogê ê di bin asta avê de lê gog li vir bi temamî di bin asta avê de ye fel vir ev hicm û ev hicm dibi yek. Lê senga qepareyî ji gogê re ne wek senga qepareyî ji avê re fe ez ê deynim ro li vir deynim dabir ji bo ku ez cudayiyê têxim navbera ve her duan. Li vir hicm ev hicmê han me got hicmê gogê ye di sengê de. Li vir hicm ew xwe heqî çi be hicmê gogê ê di bin asta avê de lê li vir gog bi tevahî di bin asta avê de fe ev hicm û ev hicm bû yek ji xwe lezîn yek. Hêza xwegiriyê ji rohn re ew jî fonksiyonek wê heye, zagonek wê heye, em jê re dibe F yeksan 6 pi R hevdanî eta hevdanî V T. Ji xwe 6 pi hejmarek xwecih e, R nîveşkêla gogê ye, mena wê na M e, eva ya eta me got lînçebûna rohnê mena wê na Pascal hevdanî sêkan de ew jî mena wê sîstema navdewletî de ew e. Ev jî vê tê leza sînorkiriyî leza gokê piştî gi tevgerek rast û birêkûpêk tevgerê dike ji xwe menayê mitir belavî sêkan de. Li vê derê ez ê niha va hersiya derbasî zagona Newton a yekem kir. Li vê derê cem. W li vir ez ê berdewam bikim. Me got W zêdekî P zêdekî F wê sifir be. Ji devêla hêza giraniyê ez ê deynim ro. Hevdanî V, hevdanî G. Lê divê ez ji tîrêjê xelas bim, ji tîrêjê xelas bikim divê ez aliyê Va hêzan diyar bikim. Hêza giraniyê bi alî binî de ye, ez alî binî bikim pozîtîv û ez ê aliyê jor bikim nîgetîv. Wê hêza giraniyê pozîtîv be, her du hêzên din wê nîgetîv be. Wê bibe nîgetîv bê, bê çi bû li cem me? Ro dabir, hevdanî vê, hevdanî cî, kêmek. Hêza xwegiriya rohn ya jî bijar di hêza stok dikare bêje 6 pi r êta hevdanî vê t yeksan 0. Aniha ez dixwazim leza sînorkirî bibînim bê çi yê û ez dixwazim lînçebûnê bibînim bê çi. Li vê derê ez karim werim Ez ê vê fonksiyona ha bim aliyê din. Li vir vê û vê her du yeksanî hev in. Ez karim derxim doza vê bikim. Wê bibe vê hevdanî ro kêmek ro dabir hevdanî cî yeksan 6 pi r hevdanî êta hevdanî vê tê. Aniha li vir ez vê tê bixwazim bibînim, ez ê werim vêna têxim bin vir de. Wê li cem min vê tê yeksan vê ro kêmek ro dabir hevdanî cî belavî 6 P R hevdanî êta. Li vir leza sînorkirî cem derdikeve lê niha hin guhertin li ser vê zagonê çêdibin em ê hinkî vê zagonê kêm bikin yan jî guhertinê têxênî. Temam li vir qepare yan jî hicm hicmê gogê yê ez ê deynim hicmê gogê weke heye. Feleza sînorkirî li cem dibe hicmê gogê ji xwe em nas dikin me di bîrkarî dibiriyê çar belavî sisiya pî ar kab. Hevdanî ro kêmek ro dabir hevdanî cî belavî şeş pî hevdanî ar hevdanî ête. Aniha ar li vir bi yekê dire li vir dimîne ar da pî bi pîr dire. Felce mil vir leza sînorkirî çi didime? V T yeksan çar belavî sisê ardam ro kêmek ro dabir hevdanî cî belavî şeş êta. Aniha V T ez ê sê daxim binî wê bibe Çar ardam ro kêmek ro dabir hevdanî cî belavî sisê hevdanî şeşa bibe wê bibe 18 êta ana zê herdwa belavî di dua bikim her du alî ez ya belavî di dua bikim feyvê tê de bibe çi eva belavî di dua bû wê bibe di du arda ro kêmek ro dabir hevdanî cî ev jî belavî di dua bû wê bibe neh Êta û ev dibe zagona min ya leza sînorkirî yan jî ya lînçebûnê ez karim bi alîkariya vê zagonê karim leza sînorkirî ji gogêr bibînim piştî ku ket nava avê de yan jî lînçebûnê ji vî ruhnê han re bibînim. Mijara me dawî li ser bandora têhnê li ser lînçebûnê ye. Dema ku têhn zêde bibe lînçebûna ruhn kêm dibe ji ber çi? Ji ber molekolên ruhn tevgera wê zêde dibe. Li vê derê gimedanî ev molekolên ruhekî ne hêza hevgirtinê di navbera wan heye. Dema ku ez têhnê bidêmê yan jî pila germahiyê jêr zêde bikim ev molekolê han dilerizin yan jî diherikin Hêza hevgirtinê di navbera wan de kêm dibe, felînçebûn kêm dibe ji ber me got lînçebûna ruhnan girêdayî girêdanek tam bi hêza hevgirtinê di navbera molekolan de. Hêza hevgirtinê di navbera molekulan de kêm dibe dema ez têhna wê zêde dikim. Ji ber ku molekul li cem me tevgera wê zêde dibe, fe hêza hevgirtinê di navbera wan de kêm dibe yan jî lawaz dibe, fe ji ber vê yekê lînçebûna wê na kêm dibe. Li vir em digihên dawiya waneya xwe û zor spas.